Em dibînin ku rîdanê di agirberdina trompêla gelekî zêdebûn bi xwe ve dîtiye. Eynî sala 2021 34 haletên rîdanê sotinê hatine tomarkirin. Di ev sala de ji sala 2022 20 rîdanê sotinê heta niha hatine tomarkirin. Bes bi tenê dihî bi tenê sê rîdanê di haletê sotinê hatine tomarkirin, sotina trompêla. Polîsên hatinoçina parêzgeha Dûkê lijneyek pêk înatiye bo dîvçûna van cûre rîdana bi serperiştiya Rêveberê Hatinoçina Parêzgeha Dûkê Rêzdar Emîd Îbrahîm Egîd Sadîq digel Rêveberê Bêjin yê Giştî yê Agir Vemirandinê û digel hemî heval û dîsan damûdezgahên emnî bo dîvçûne bikin bizanîn hokarên sotina van tobela bi çi awaye da ku rêkên çareseriyê bi zîtirîn dem bibînin. Pitriya van rîdana wekû Belgenam û dîsan ew hêma û ew prensîbit êne diyar kirinê ew bo me diyar bû ku destkarî bi wayrên trompêlê ji aliyê hindek genca ve ête kirinê ew ji yan ji sistema guhartina otomobîlê gaz û xaz û panzîn destkarî kirin yek ji egerên serekî ye ku rîdanê sotinê zêdebûnê bi xwe ve bibînim. Wek ku me gotî 20 halet rîdanê sotinê ev sala hatine tomarkirin. Mijda û bangawziyeke mezin deyne xelkê xwe yê xweştêvî ew jî ew e. Spas bi Xwedê di ev sala de hîç haletekê rîdanê ku em bêjin kesekî jiyana xwe ji ceza bi rêka sotina di nav trompêlê de rî nedaye heta niha. Her wisa gelek ji dê rabin flaşa bi kar înin di nava trompêle ronahiya dirê bilind bi kar înin. Pila germê eger zêde bît êkiş egerên serekî ye demê şofêr wexerê dirêj bi kar bînin bo êkê rîdanê di sotinê peyda bin. Her wisa nebûna fehsa dewrî li ser trompêla PVI nekirina vî sistemî li ser van trompêla ku berdewam dîvçûna trompêla xwe nakin. Heger hat û etelatek di nav trompêlê de hebîtin dê bînî girîngiyê pê nadin yan jik dê bînî dê tecîl kin veguhêzin bo rojeka dî. Havîna pitiriya rêja rîdanê di sotinê trompêlê di qemare tuj dibin pitir bi 60 sedê ev rîdan hene trompêlê di qemare bi xwe ve digirin. Dîsan ji şert û paragrafên yasayî li dî prensîbên cîhanî û dîsan li ber dest me hene pêdiviya demê em ji berî derkevîn wexerên dirêj bi kar bînin em trompêla xwe çek bikin. Heker hat û seqakî gelekê dijwar bi rêkên van ji dervê bacîr gele bi kar neynin. Otombêla xwe li cihekî goncayê ragirin. Cama trompêla xwe pîçekî bînîne xwarê. Bitlê agir vemirandinê pêdiviya di nav trompêlê de bîtin. Gele cara dibînê rîdaneka sotinê dê dirust bitin. Çendî trompêl dê rawestin ser vê rîdana henê. Hîç rengekê kes ji van trompêlêt henê û bi dilê agir vemirandin wek pêdivî digel danîne. Her wisa çeqmeqên xazî, gulav û bihênxweşker û mueterata nedanin nava trompêla xwe de. Ev kerestên berheviyên agirberbûna trompêlê pêdivî ye em xwe jê biparêzin neêxin nav trompêlê de. Her wisa geleka pêdivî ye her çende em bînin qeyraneka bijniya Panzîn ji li ber dest ya hey weko em bînin eger hat û şofêr çû wexerên dirêj yê bi Tirkiya bi kar îna geleca dê bînî dê panzîna trompêla xwe fûl kitin eve fişarên hewayî dirust dikin dîsan rîdanê di agirberbûnê dirust dikin. Weko me amaje pê kirî ke pêdivîya li ser me paragrafên yasayî û girîngiyê bidine babetê evê me behs lê kirî. Hindek amar li ber dest yê teyên li seranserî parêzgeha Duhokê rîdanên trafîkî li pênc heyvên borî bi vî awayê xware ye. 331 rîdanê trafîkî bi hemî curên xwe ve peyda bûne. Pitiriya van rîdana ji corê lêkdan û dîsan jî hingavtinin dijwar in. Encamê di van rîdanên trafîkî li pênc heyvên borî mixabinî ve 31 kesa jiyana xwe ji dest daye. Li beramber vê çendê 11 afret bûn, dîsan ji 20 kes bijin regezê em bijin nêr bûn. Pitiriya wan e em bînin ku pitir jiyan ji dest dana genca pitir e û dîsan ji regezê nêr du qatê regezê mê li parêzgeha Dûkê jiyana xwe ji dest didin. Ew kesê birîndar bûn 428 kes birîndar bûne bi rîdanên trafîkê li pênc heyvên derbasbûrî. Dîsan cihê amaje pêkîne hokar û egerê serekê di van rîdanê trafîkê ew e em dibînin lezhajotina trompêla û her wisa ev sistema sosyal medya û bikarîna wê û çêkirina Snapchat û TikTok û kamîra pêşî û piştê û guhartina fîlter û lezhajotina êkî ji paragrafên mezin a babetekî nîgarenî ye azirandina wê pêdiviya ku dezgehan ragihandin ev bikin hokarên serekî ye ku rêdanên trafîkî li parêzgeha Dûkê zêdemanê bi xwe ve bibînin. Her wisa hajtina trompêla kêkbirge bi şev ji aliyê gencan ve û heta niha pitir ji 45 şofêrên genc me dadgeh kirîne li ser wan biryara demê hat û hajtina trompêlê dikin bi şev kêkbirgê bi kar tên yek ji egerên serekî ne ji bo tûjbûna rîdanên trafîkî. Eva bûn ew babetê me fed dît em pêşkêşî hewayan berêz bikin daxwazê şemî şofêra dikin girîngiyê bidine babet û saxlemiya trompêla xwe.